Selamu aleykum hevalno ez Mûrat. Ez jî Mîrza. Ez jî Meryem. Erê hevalno em ê îro ceribandinekê çêbikin. Ji bo we ye nepoxek, niftikek û qedehek lazim e. Erê vir de meqseda me çi ye? Wexta agir vê dikeve hewa dora xwe bikartîne, dişixulîne, jê dixwe. Em ê niftikekê vê xîbavên dûr berdaxê em ê nepoxê jî dîn ser. Lazim e wê nepoxî Piçekî bi jî bikişîne hundir xwe. Eger kişand hundir xwe em ê fêm bike kî va gira hewa dora xwe bi kar tîne. Ha dikişîne. Bisekine. Ji wir ve xuya dibike. Meryem war balonê nepoxê awarê piçekî rake pê radibe xuşkî. Lê bine berda bi nepoxê bi zeliqê nepox kişandîn dur xwe. Hûn jî dikarin li malê ceribandinek wilo çê bike, mexseda me jê agir wexta vê dikeve hewa dora xwe bi kar tîne, jê di xwe kêm dike. Xuta me vira agir vê xistê hundir berdaxê de hewa hindik ma, xwest kî ji derve jî bikişîne ew agira dewam bike lê belê bela nepoxe bû, ew nepoxa Kişand xwe û a dawî jî bila hewa nema vemirî. Hûn jî kane bi ewlehî li malê vêya bikin, ka mîza tu jî carekî re li bê rat bira nabe. Erê hevalno, vîdeo me li vir xelas bû, heta vîdeoke dinê emanetê Xuda be.